الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله. Ez wesiyeta bi teqwa Xwedê li we dikim ku hûn bi ya Xwedê bikin û hûn bidine dûv pêxemberî wî. Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhi selatu wesselam di hedîsekî xwe yî pîroz de dibê, Xwedê Teala şeva nîvê Şe'banê wê li hemû xelqê xwe meyzênê, wê li hemûka bihurê, wê hemûyan efû bikê, ji xeyrî ê muşrik û ê xeydok. Ê muşrik yanî ew ê ku şirîka bi Xwedê re dikê û ê xeydok ew ê ku ji hevalê xwe, ji hewîrdorê xwe dixeyîdê û hevaltiyê bi wa re nakê. Û ji bo ên muşrik Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de dibê, Innallaha la yeğfiru en yuşreke bihi ve yeğfiru ma dûne zalike limen yeşa. Yanî Xwedê Teala li ê muşrik nabuhurê. Li gunhê şirkê nabuhurê. Li her gunehekî dî dibuhurê, tenê gunhê şirkê Xwedê Teala lê nabuhurê. Û ji bo ê xeydok, Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatu weselam di hedîsekî xwe yî pîroz de dibê, Roja duşemb û pêşembê deriyê cinetê vedibin. Her ebdalekî Xwedê şirîk ji Xwedê re çê nekiribin wê ê efûkirin, wê di wî derî re derbas bê. Ji bilî du kesa, ji xeynî du kesa nehêlin di deriyê cinetê re derbas bin. Wê ji wa re ê gotin wan bihêlin bere bendê mimênin heta ku lev werin. Gelî ebdalê Xwedê! Bêguman şirk, dijminatî, kîn, nefret, neyartî gunehne pir mezin in. Divê hayê me jê hebê û em xwe ji wan biparêzin û dûr bixin ji bo ku Xwedê Teala rehmê li me bike û me efû bike. Û ev meha ku em tê de ne meha Şe'banê ye. Meha îbadet û tewbê ye. Meha vegerandina li bal Xwedê ve ye. Meheke bi bereket e û meheke di navbera du mehê pîroz de ye, meha Receb û Remezanê de ye. Û piştî çend roje dî em ê bigihine şeva nîvê Şe'banê, şeva Qendîlê yanî. Û roj bi roj diçin em bêhtir nêzîkî meha Remezanê dibin, meha xêr û bereketê. Û dema em li rewşa Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam bipirsin ka Pêxemberê Xwedê çi dikir di meha Şe'banê de? Wê diya me Aîşa, Xwedê Teala jê razî bê, bersiva me bide, ku Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam meha Şe'banê rojî digirt heta me digot nafitirê û diftirî heta me digot rojî nagirê. Me ew nedîtiye heyvekê ji Şe'banê bêhtir girtiye ji Remezanê pê ve. Û dema Usama kurê Zeyd, Xwedê Teala ji her du ka razî bê, ji Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam pirsiye, Min nedîtiye te heyvekê rojî girtiye weke ku tu Şe'banê rojî digirê. Pêxember bersiva wî daye û jê re gotiye, Meha Şe'banê Meheke xelk jê xafil dibe ji ber di navbera du mehê pîroz de ye, meha Receb û Remedanê de ye û ew meheke kar tê de têne hildan ji Xwedê re û ez hez dikim ku karê min ji Xwedê re bêne bilindkirin û ez bi rojî bim. Weke ku tê fêmkirin birayên ezîz, ku meha Şe'banê. Meha dawiya ji karê salê û tê de karê mirov ji Xwedê re têne bilindkirin û pêşkêşkirin û meha Remezanê meha tebrîk û xelata ye û bi dawiya wê sezon û mewsûmkî nû dest pê dike. Birayên ezîz, meha Şebanê meha palayiyê ye. Û girtina karê salê ye. Vê ceber her yekî ji wa ji xwe re meyzênê bê ka çawa dixwaze karê wî bê bilindkirin ji Xwedê re û çawa sala wî bê girtin. Tevî biryareke ne hesan e ji mirovê behwermend de dema melayîket karê wî ji bo salekê pêşkêşî Xwedayê mezin dikin. Û ma kî naxwaze û hez nake ku li ser emrê Xwedê û taeta wî, karî wî bê girtin ji bo salekê û pêşkêşî Xwedayê mezin bê kirin. Em bi hêvî ne ku Xwedê Teala bi me re alîkar bê ji bo ku em li cem rû spî bin û ti carî rû reş nebin. Û bila hûn bizanibin ey birayên birumet! Ku îbadeta meha Şe'banê û rojiya tê de îbadet û rojiya Remedanê li ser yekî sivik dike. Ji ber îbadet û rojîgirtina meha Şe'banê weke perwerdekirinê ye ji îbadet û taet û rojiya Remezanê re ye. Da ku yek bi zor û zehmetiya îbadetê di Remezanê de nehsê. Û her wiha îbadet û taet û rojiya Şe'banê re îbadet û taet û rojiya Remezanê bi yekî şêrîn dike û yek bi hêz û çalak dikeve rojiya Remezanê de. Û ji ber wilo dostekî Xwedê digot, Meha Recebê meha çandiniyê ye. Û meha Şe'banê meha avdanê ye û meha Remezanê meha çinînê ye. Û yekî dî bi awakî dî digot, digo meha Recebê weke ba ye û meha Şe'banê weke ewr e û meha Remezanê weke baranê ye. Vêca êgo tiştek neçandibê yan çandibê bes av nedabê wê çima karibê biçinê, wê çima li benda palayiyê û çinînê jî bimênê. Gelî birayên misilman, çawa em zahirê xwe tahir û paqij dikin, divê halo û bêhtir jî em ruhê xwe û nava xwe tahir û paqij bikin. Û bi toba nesûh û kirina îbadet û taeta û nîzîkbûna li gel Xwedê wê nava me tahir û paqij bibe. Wê Xwedê me efû jî bike, wê xêrê me jî gelek bike û mezin bike. Û kes ji me nîne ku nakeve guneha de. Bes tiştê herî giring dema yekî kete gunehkî de cehde jê vegerê û tobek bike. Û Umer Kurê Xettab, kurê wî Ebdullah. Dibê em derbekê em di civata pêxember de bûn eleyhî selatû weselam û di her temî de, di her zemanî de pêxember eleyhî selatû weselam dema dirûnişt îstixfara xwe tanî, toba xwe tanî. Ebdullah kurê Umer dibêjê, Di civatekê de, di civata pêxember de eleyhî selatû weselam heta sed carî me gotina pêxember dijmart dema got got, Ya Rebbî li min bibihure, Ya Rebbî li ser min tobe bike, tu wî ê rehîm, tu wî ê ku tobê qebûl dike û pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam weke ku hûn dizanin gunhî wî nînin, Xwedê gunhî wî efû kirina, Xwedê pêxemberê xwe de parastiye ji guneha. Li gel wilo jî di rojê de sed carî zêdetir îstixfara xwe tanî û tobe dikir. Û pêxemberê Xwedê Muhammed eleyhî selatû weselam daye xuyakirin ku Xwedê Teala kêfa wî pir tê dema ku ebdalî wî tobe dike û ji gunhê xwe divegerê. Heta ku dibêje Xwedê Teala şad be bi tobekirina yekî ji we Bêhtir ji şadbûna mirovekî li çolekê bû, li ser devha xwe bû, deva wî xwarina wî û vexwarina wî li ser bû, deva wî jê baz da. Û filitî. Û çiqa pey deva xwe ket ku karibê wê bigirê, nikarîbû deva xwe bigirê. Ji girtina deva xwe bêhêvî ma. Çû binê siha darekê rûnişt, weke ku lîviya mirinê ma. Ji ber av û vexwarina wî li çolê li ser deva wî bû deve çû. Di xew ve çû. Dema ku ji xewa xwe rabû, dît ku deva wî li ser serî wî sekiniya. Ji kêfa re got Allahumma tu ebdê min î û ez Rebbê te me. Ji kêfa zêde gotinê xwe bermiqlûbî gotin. Pêxember aleyhî selatû weselam daye xuyakirin ku Xwedê Teala ji vî mirovî bêhtir kêfa wî ji ebdî wî re tê dema ku ji gunehê xwe divegerê û tobe dike. Û heta ku Xwedê Teala me efû bike, divê em jî karibin ê dora xwe efû bikin, ji ber Xwedê Teala ji efwê hez dike. Û yek hate cem Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam jê dipirsê, Ez çend derba xulamê xwe efû bikim? Pêxember aleyhî selatû weselam sekinî bersiva wî neda. Dîsa pirsa xwe dobere kir, Ez çend derba xulamê xwe efû bikim? Pêxember dîsa bersiva wî neda. Dema siyemîn Pêxember aleyhî selatû weselam dengê pirsyara wî kir, Pêxember jê re got, Di rojê de 70 carî xulamê xwe efû bike. Û Enes kurê Malik Xwedê Teala ji her duka razî bê, dibê em li cem Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam rûniştî bûn. Pêxember got, Wê niha zilamek, mirovek derkeve wê ê civatê ji ehlê cinetê ye. Me dît ku wa zilamek ji Ensara derket, ji reha wî, ji ava abdesta wî diniqutê û bi destê xwe yî çepê reştiye pîlava xwe. Sê roja Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî selatû weselam dibêje wê niha mirovek ji ehlê cinetê derkeve, eynî zilamî derdikeve. Abdullah kurê As got piştî Pêxember hal û şehadebûn ji vê mirovî re da, sê roja ser hevdû got min hincetek derxist got ez karibim bibime mêvanê wî li mala wî. Deqene ez wî kontrol bikim, ez meydinim bê ka çi dike. Heta ku pêxember ev şehdebûna henakê jê re daye got ji ehlê cinetê ye. Piştî sê cefa ku li cem maye dît ku tişkî zêde nake. Lê min kur hat. Got ew hinceta ku min derxist ku ez werim cem te ez bimênim ji bo ku ez te kontrol bikim bê ka tu çi dikê. Pêxember aleyhî selatû weselam der heqê te de ev şehdebûn daye ku tu ji ehlê cinetê yî. Ji me re got ku weke ku tu dibînî tişkî zêde nîne. Lê berî ku ez razim ez li dilê xwe dimeyzênim. Ez dilê xwe kontrol dikim. Ka dijminatîk, ka neyartîk, ka kînek li ser yekî misilman di dilê min de heye yan na. Eger ku min dît tiştek heye ez narazim heta ku ez dilê xwe safî nekim, heta ku ez lê helal nekim. Ne xapandinek û ne hesedek li ser ti misilmanekî di dilê min de nîne. Abdullah jê re got, Ha tu bi vê gihaya. Ewa ku em pê nikarin bixwe. Vêce birayên misilman vaya şeva nîvê Şebanê nêzîk dibê. Vê firsetê û vê qendîlê ji xwe re bi kar bênin û eger hineka dilê we hiştibê wan efû bikin, bi wa re lev werin wê deriyê cinetê ji we re vebin. Û divê em Elî kurê Huseyn Xwedê Teala jê û ji bavî wî ji kalî wî razî bê, ji xwe re mîna û ornek bistênin. Dema cariya wî Misînê abdestê bê hemdî wê bi ser serê wî de da erdê, aniya wî birîndar kir. Û dema serê xwe rakir, carî zîrek bû. Jê re got ku Xwedê di Quranê de dibêje Welkazimîne el-geyze yanî ew ê ku hêrsa xwe kontrol dikin û digirin. Jê re got ku min hêrsa xwe kontrol kir, min girt, ez naxeydim. Cariyê ya duwa jê re got ku Xwedê dibêje Wel'afîne anîn-nas ku here ku Xwedê Teala te efû bike. Yanî Xwedê ji wan kesê mirova efû dikin hez dike ku Xwedê Teala te efû ke. Cariyê ya siya jê re got ku Xwedê dibêje Wallahu yuhibbul muhsinîn yanî Xwedê ewên ku karê xwe, îbadetê xwe, xêrê xwe bi awakî baş dike ji we hez dike ku here ji bo Xwedê min te azad kiriye. Vêca birayên misilman. Bêhna xwe fereh bikin û dilê xwe safî bikin û bi hewîrdorê xwe re lev werin û bizanibin ku di şeva nîvê Şe'banê de Xwedê barê we giran nekiriye, barê we pir sivik e û hesan e û her kes kare vê xêrê ji xwe re qezenc bike heta ku wê şevê bi îbadet û taetê jî derbas neke. Tenê divê li dilê xwe meyzênê ka Gunehê şirkê tê de heye yan na? Bere îmana xwe bi Xwedê nû bike, bawerîya xwe bi Xwedê nû bike, durist bike û ji gunehê qurebûnê, ji gunehê forsê, ji gunehê kibirê, ji gunehê weke bêmezinbûnê ji dilê xwe derxê û bi aşîtî û bi silava dana ku mirovê jê xeyîdiya bike bi ware lev were, wê Xwedê Teala wî efû bike. Eqûlu qewlî hâzâ we estagfirullah lî we lekum we lisâiril muslimîne ecmeîn.